Ya ku ji malbateke welatparêz e. Ya ku ji malbateke dilsoz e. Ya ku ji malbateke dilsoz a şoreşa Kurdistanê ye. Bi rastî mirov di tarîfkirina rêheval Raperîn de pir zehmetiyê dibîne. Lê em xweş dizanin ku rêheval Raperîn bi hirsa ji berxwedana Zînda Amedê, Zîndana Amedê girtibû. Şehîd Raperîn wekî tekuşerekê, wekî pêşengekê, wekî semboleka şoreşa jina azad, wekî heme pêşengên şoreşa azadiyê, wekî tevahî şagirtên Rêber Apo li ser xwe qebûl nekirin jiyana koletî. Qebûl nekirin ku bibin tenê zarokê mala xwe. Li ser xwe qebûl nekirin tenê bibin zarokê herema xwe. Anlerî hevdehê heyva şeşa 2022. Belê, di şexsê fermandara nemir de, fermandara nemir hevala Raperîn û hemî şehîdên tekoşîna rizgariya gelê Kurdistan em bîr tînin û em hemî şehîdên tekoşîna rizgariya gelê Kurdistan em bîr tînin di bîranîna Şehîd namirin! Belê hevala em dima.